Xalîsa Oso jineke 24 salî ye ji bajarê Kobanî ye. Dayika zarokekî biçûk e. Bûyera nexweşketina zarokê wê hişt ku wê biryar da ku di alîkariya yekem de perwerde bibe. Xalîse dibêje, Ew ji bo min bû fersendek ku ez li vir, li navenda perwerdê ya Rêxistina Weqfa Jina Azad werim dîtin û agahdariyên pizîşkî bistînim da ku bikaribim xizmeta kurê xwe û malbata xwe bikim. Her wiha Xalîse diyar dike ku piştî bi dawîbûna vê korsê dê ji bo xwe karekî di xestexaneyekê de peyda bike da ku alîkariya malbata xwe di aborî de jî bike. Walla berê min nizanibû meselen ez dixwazim ez vê derê ho bibim ku mesele tiştek çêbû heraretê wî rabû ez kanibim teserûf bibim. Yanî pir xweş e em vê derê ho dibin ji me re malê me re rind e û tenê şî mesela ez hez dikim ho bibim her meşfakê derê bibim kar bikim hez dikim walla vê mihnê hez dikim. Li gel Xalîsê 12 jinên din li vir perwerde dibin ku dê li ser dirêjahiya 45 rojan hemî dersê girêdayî alîkariya yekem werbigirin. Li gor rahînera korsê ku armanca wan ji vê yekê fêrkirina jinan di warê pizîşkî de ye. Her wiha çêkirina karînê li cem wan da ku karibin bi her rewşa tenduristî ya nîşkava di malbatê de tev bigirin. Her ku grûp temam dê 15 10 qîzikan em ênda vedikin grûpekî ne. Vaya dewra me dehan e li vê derê li merkezê neh berê me xericandine. Dimnê dewrê de îsafetê li eweliyê kamil em didin. Dest pê kide ji esasiyatê tamrîd de dest pê dike hetanî talê seydeliyê li menzil dersê talê. Min dimin hezî dirûs dersê şekir heye ê daxtê heye kusûr el ixme meselen hirûq şewat meselen di mal de çêbû em çito teamul bikin bi vî tiştî. Pir va perwerda me xesis kirî ji nîse ara em dixwazin tewiyeke mezin mabînê di nêv jinê de çê bibe. Ji ber ku jin esasî malê ye, esasê terbiyê ye. Em dixwazin jin jî îstîfadê ji vê bibînin ji ber ku xwestekî bil heyat li adiyê xwestekî jinê di vî beşî de pir e. Hêjayê gotinê ye ku Rêxistina Weqfa Jina Azad di çend aliyan de ji bo bihêzkirina jinan dixebite. Her wiha di du salên damezrandina xwe de li herêma Firatê wê karîbû çend şaxên xwe li bajarê Kobanî û gundewarê wê vekirana. Di heman demê de ji bo peydakirina piştgiriya dirûnî ji zarokan re jî dixebite. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.